Naşkele kervan Teken kim yevi Tüm demişken de ya Fikri yapıyı Temaşevanên hêja vê heftê mixabin em bi agahiyekê xemgîn dest pê dikin. Di vê bername xwe de heta niha me gelek berhemên klîbên koma awazê çiya bûre parvekir. Dengê müzîka şoreşger û niha tev çandê ragihand ku endamekî koma awazê çiya şehîd ketiye. Niha em binerin bêka ev kîjan endamê koma awazê çiya ye û kengî û bi çi hawî jiyana xwe henda kiriye. Naşkele kervan Teken kim yevi Tüm demişken de ya Fikri yapıyı Hayale gitsin Komîteya Tevşandê ragihand ku endamê koma awazê çiya agir serhildan di şeşê çilêya 2025 de di encama qezayekê trafîqê de şehîd ketiye. Daxuyaniya Komîteya Tevşandê ya li ser şehadeta serhildan bi vî rengî ye. Heval agir serhildan di 15 adara 1996 de li Rojhilatê Kurdistanê li bajarê Mehabadê di nav malbatê Kuletparêz de ji dayîk dibe. Tevî hemû derfetên ku di Pergalê de ji heval agir re hate pêşkêşkirin jî nikarîbû lêgerîna heval a di derbarê têkoşîn û azadî de asteng bike û heval agir lêgerîna xwe her kûrtir kir da ku bigihîje armanca xwe û bi gerîla re bibe yek. Heval agir rewşenbîr û hunermendekî jê hatî bû. Heval agir her çi qas li dibistanên rejîma Îranê xwendibe jî tûcar ji nasname û çanda xwe dûr neket. Her timî bi nasname û çanda xwe jiya. Karakter û nasnameya xwe bi vî rengî honand. Bi çanda xwe ve girêdayî bû. Têkoşerê avakirinê û parazvanê çanda xwe bû. Heval agir di sala 2019 de tevlî têkoşînê bû û di nav xebatên çandê de weke müzîkşenekî di nava koma awazê çiya de cî girt û hem jî di nava demê de weke wênekêş û sînemager tevgeriya. Heval agir di têkoşîn û jiyana xwe ya şoreşgerî de her timî bi disiplîn, fedakarî û hevaltiya xwe mînakek bêhempa bû. Heval agir hunermendekî afrîner bû. Heval agir serhildan di şeşê çilêya 2025 de dema li ser erka xwe bû di encama qezayekê trafîqê de şehîd ket û tevlî karwanê nemiran bû. Heval agir weke hunermend û şoreşgerekî nemir mîrateyek mezin û bihêz ji me re hişt. Wekî tevşandê em ê ji mizgînan heya sevkanan û agiran li mîrateyek û şehîdên me ji me re hiştine xwedî derkevin. Em ê wan û xeyala wan di jiyan, di huner û di têkoşîna xwe ya azadiyê de her bidin dewamkirin û xeyala wan teqez bibin serî. لا زاب ئاوەشین مەتینا و باشووری کوردستاندا بە هەموو جان و وجودی خۆیان تێکۆشانە دەکەن بە ئازادی ڕێبەرمان لەگەڵ ئێوەی خۆشەویست لە ناو کوردستانێکی ئازاددا ئەو جێژنە پیرۆز دەکەن.